Piştî derbasbûna 200 rojan, hezaran girtiyên di zîndanên Tirkiye de dawî bi greva birçîbûnê înan piştî rê dayîna Rêberê Partiya Karkerên Kurdistanê PKK hevdîtinan digel parêzerên xwe bîne bû yekem car li dema 8 salên borî da. Rêberê PKK piştevanên xwe bi daxwazeka nivîskî han da dawiyê bi greva birçîbûnê bînin. Açlık grevi ve ölüm orucuna Hevalîna, ew in we xwe bi greva birçîbûnê pêgir kirine, ez çaverê dikim hûn dawiyê bi nerazîbûna xwe bînin li gor beyannama parêzerin min. Ez dikarim bêjim nerazîbûna hewe hate bihîstin. Ez viyan û spasiya xwe bo hewe dişînim. Hejmareka endamên perlemanên Kurd digel 3000 girtiyan û kesên dî dest bi greva birçîbûnê kirin heta rê bidene Ocalanî digel parêzerê xwe li greva Îmralî bicivit. Leyla Guven ku yek ji perlemantarên mangirtî bû got grev gihişte merema xwe. Ez dixwazim spasiya her kesekî bikim, giringî bi vê çalakiyê her ji roja êkê dayîn. Ev e berxwedaneka bi kom bû, bi vê berxwedanê gelê Tirkiye û demokrasiya Tirkiye serkeft. Dengê Ocalan giring e bo demokrasî û ewlehiya Rojhilata Navîn. Min hêvî dikir serkeftina me bê ziyan ba. Dilê me xemgîn e, lê berxwedana me serkeft. Abdullah Ocalan ew ê li sala 1999 li Kenya hatî girtin bo demê jiyanê di zîndanê de ciza kiriye. PKK bo demê dehan salan şerê partîzaniyê bo mafên zêdetirên Kurdan dike. Hindek şareza dibêjin rêdan bi kombûna Ocalanî digel parêzerên xwe renge nîşan bid ku hikûmet bi hêviye dengên Kurdan li hilbijartinên meha bê yên Îstanbulê bi dest bîne.